Misteşfa misteşfa Sikêniyê em li misteşfê de bûn dema tayarê jî lîdayî em tî de bûn. Misteşfa bi xwe misteşfeka eskerî bû. Misteşfa bi navê eskerî aya beşê bû. Ema her mesela misteşfa ewr wê derê nebûn jî. Cidayî wê wê minteqê misteşfa nebûn malê medenî hebûn zîde. Dewleta Iraqê li wê derê hebûn, ê ser pêz wan hebûn. Yanî her kes hatine wê misteşfê. Ew jî qasî ê ê eskerî ê yebeşê hew qasî ya bîtir jî ê medenî û ê cida jî dimeşandin. Yanî hesab bikem misteşfeka am bi. Bi rojana mesen xelk dihatê tê serdana wan dikirin, nexweş dihatinê heta nexweşê ê korona dihatinê tê. Ê dewleta Iraqê bi xwe ew jî ew jî eskerî bûn. Ê dewleta Iraqê hero dihatine ba me işê ê mer eskerî ê yebeşê bîtir dihatin. Ma ew çend roj bûn nedihatin. Yanî van çend rojê Îtalî nedihatin ka niza çi re nehatin. Wan jî zanî tiştekî tiştekî wisa haya destê wan tî de hebû em wî tiştî nizanin. Misteşfa em em tiştê ez jî zanim em deh bîtir tî de bûn hevalê me hevalê me li misteşfê. Nizanim gotin hinek anîbûne ba wan seba ba wan lîdan tiştê wisa tiştekî wisa nebû. Em wextê istirahê bû. Ez bi xwe li xurfa istirahê de cihê istirahê de bûm çaxê teyarê lîdayî. Dema lîdayî zî paldayî bûm derî nizanim seqef ket qulek dîwêr bû ez wê qulê re xelas bûm. Piştî hingê xelkê dorê medenî ew mal wê derê hebûn. Hatine dorê birîndar binde hebûn. Xwestin wan birîndara dengê wan dihat. Digotin me xelas kin. Dixwestin wan birîndara xelas kin teyarê dîsa lî de. Dîsa lî de ew dîsa bela bûn. Careke dî kom bûn dengê dihat. Nikarîn pîvan neçin. Dengê wan dihat dîsa çûn. Dîsa lî de. Sê cara lî dan. Teyarê her gaveke dixwestin birîndara xelas kin. Dîsa ew ê medenî bûn ew ê dixwestin birîndara xelas kin. Dîsa lî dan. Piştî hingê niza laşê min hinek tebî bû bû ez birma misteşfê min tiştekî dî jî nedît.